Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurd in. Ew, ew, Kurd in. Bawer. Ka ji min re bêje Bawer, te zaroktiya xwe çi dikir? Ax ax. Ew dem çû paş ve nayê. Çi demek baş bilo. Rast e zaroktî xweş e. Erê welley. Te zarokatê xwe çi dikir? Tê bira te? Baş tê bîra min. Ez bêje heft salî heşt salî bûm. He, biçûk bûyî yani. Em biçûk bûm. Weqis. Erê. Em diçûn nava gund. Nava gund. Belê, me futbolê dileyîst. Futbol. Tu futbol dileyîzî yani? A, çawa? Ez niha jî hinekî dileyîzim. Gelek xweş bû bi rastî. Zanî zaroktî xweş e ha. Vallahi pir xweş e. He. Em diçûn ber çem. He. Em diçûn ber çem. Her kes diçû ber çem zarokatê. Em ji siba diçûn heta êvara em dihatin vedigeriyan. Wekî din jî hebû, tu zanî? Çi hebû? Em hinekî mestir bûn, yanî 10 salî 12 salî bûn. Lê bejna te dise biçûk bû. Erê, kêfa te. Bila wek te be. Tu zanî me çi dikir bawer? Çi dikir? Ez ji te re bêjim tu bawer nakî. Bêje bêje kuro me dis. Em diçûn em em diçûn diziyê dizî. Diziyê? Erê. We diziya çi dikir? Tu zanî? Cîranekî me hebû. Cîranekî me hebû. Navê wî Remo bû Remo. Remo e? E Remo. Remoyê Mêrdînî. Ê. Îcar Remo bexçeyekî wî hebû. Bexçeyekî wî hebû. A bexçeyekî wî hebû. Dewlemend bû hinekî. Dewlemend bû jî? Erê, dewlemend bû. Bexçeyê wî darê hejîra hebûn, hejîr. Ez hejîran pir hez dikim. Îca gundiyan hemûyan darê wan tune bûn wekû mala Remo. Ê. Îca me jî çi dikir? Çi dikir? Em diçûn ketin bexçeyê me bi hejîr di dizî. Diziye dikir. Werin kiriye. Lê tiştek ne baş e dizî. Me nedidizî. Ji ber ku Remo her car dihat ji bavê min re digot, Kurê te, kurê te nizanim di tê hêjîrê me didize û nizanim çi û hêjîrê min. Pere ji bavê min dixwest. Heqa xwe geriye. Normal e. Bavê min jî her car perê wî didanê. Ne dizî bû. Çawa nediziye kuro? Musade wî digirt nedigirt na. Erê bes bavê min jî her car pere didanê. Diziye disa jî diziye ne tiştek baş e zanî. Na wele ka tu ji min re bêje te çi kir erê ez diziye diziye ka te çi dikir ka ji min re bêje. Serokatiya min pir baş bû. Erê wele. Belê. Min jî top dilîst. Wek me yanî. Na wek hebû. Em yani pir taximek mezin bûn zanî. Mîna Maradona min dilîst. Ha wek Maradona. Wey wey wey. Maradona çi ye? Û çaxê kamera tune bû. Televizyon hebiyana, kamera hebiyana. Xelk alemê dünya hemû min nas dikir. Lê Baş e. malê bekesiyê nekeve. Em bekes bûn, belangaz bûn. Kes me tune bû. Ji ber wî kes me nas nake. Bawer. He. Baş e li gundê we çîrok hebûn? Ma gundî rûdiniştin, mala yekî di rûdiniştin, yek dihat çîrok digot. Tiştekî wisa hebûn? He, êvera em diçûn mala. Ha. Nav mala erê. Belê. Odê gunde hebû. Ha ha. Gundî hemû dihat wî derê zanî. Belê belê. Car caran jî dengbêj dihat. Şakiro nas dikî? Şakiro? Ha, Şakiro dihat gunde me. Ha, Şakiroyê Serhedî çawa nas nak? Çiroka ez dikir ji me re zanî. Belê. Law kuro dest pê dikir, digot ne digot xelas nabû, digot ne digot xelas nabû. Tu car me dawê çirokê wî nedît. Hûn hûn bi xew re diçûn. Erê wele. Sê rojan, çar rojan kuro du roj bavê me me danî mal ew dest pê dikir. Çirokek Şakiro gotibû ew jî ji min re digot. Wî. Ew dil qinayê dikişandinî. Lê çirokê baş bû na. Erê Şakiro pir deng dengbêjek xweş bû. Baş e wekî dî çi hebû li gundê we? Wek din çi hebû? Ha, em ne wî nava bin. Me diziyê nedikir. Me jî dizî nedikir, bavê min pere didan her car. Beş bi te dizî kir, dizî kir. Me dizî nedikir. Li kur gundê me bexşê her kesê hebû. A, a, e. Lê Erê, erê, ji ber belê. wî hirmî hebûn, sêv hebûn, porteqel tune bûn. Tune bûn. Na, tune bûn. Ji ber pir sare zanî He. Hinar hebûn? Nebûn. Na. Nebûn. Erê. Belê. Lê em bavê xwe ve em diçe ser erdê zanî. Lê em belengaz bin, feqîr bin, kese me tune bi. Du gayê me hebûn zanî. Yek jî Du gayê we hebûn. yek jî ker hebû. Aha, kerek jî hebû. He. Zarokatî pir xweş bû. Bawer bike. Yek jî qizek cinare me hebû zanî. Em êdî dema nuha dizanin. Bilê. Mesela em dibêjin ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Bilê. Ez diçim, tu diçî, ew Ew diçe. diçe. Em dema bê jî, yanî futur jî dizanin. Ew jî fêr bûn. Ez ê bixwim, tu ê bixwî, ew ê bixwe. An jî di çûyînê de ez ê biçim, tu ê biçî, ew ê biçe. Lê em dema bihurî nizanin. Xwarin ew çêke li borê. Em dema bihurî nizanin. Îroj em ê fêrî dema bihurî bibin. Tu fêr ke ew jî çêke. Di dema bihurî de mirov li lêkerê dinere, mesela em bibêjin hatin. Hatin. Mirov ina dawîn jê davêje. Yanî hatî. Hat. Hat. Hat dibe. Ha. Hat. Tena hat dimîne. Ê. Bi vî awayî Hat. koka lêkerê bi dest dikeve. A. Û mirov tenê qertafên kesane yan jî paşekên kesane Kesane. lê zêde dike. Mirov dibêje ez Hatim. Tim. Tu hatî. Yanî paseya wê mirov bi kar tîne. Tamam. Ez hatim, Tim. tu hatî, ew hat. Em hatin, hûn hatin, ew hatin. Yê xwarina jî ew çêke. Hîn em nehatine ser xwarina. Lê ji bo çûyînê. Birçê bimire. Ê? Çûyînê. Ji bo çûyînê çawa tê gotin? Mesela çûn. Ha. Ji ber ku çûyîn e di eslê xwe de lê dibe çûn. Em çawa kokayê bi dest dixin? Ez çûm. Çûm. Koka wê çû. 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 Mirov em ê li gora wê zêde dike ne wiha? Erê. Ez çûm. Tu çûyî. Ji bo çi ye lê tê zêdekirin? Ji bo çi? Çû î du Du tîpên dengdar tên cem hev ber wî. Tîpa kelejandinê dikeve nava wan ji bo peywendiya wan çêbibe. Tîpa kelejandinê dikeve nava wan rast e. Tu çûyî. Tu çûyî. Ew çû. Em çûn. Hûn çûn. Ew çûn. Baş e. Le gava ku ez bibêjim meşîn, ez dimeşim tu dimeşî. Ev dema nuha. Ez ê bimeşim tu ê bimeşî. Ev ji dema bê fitir. Lê gava ku dema bihurî be, bi eynî qaîdeyê, eynî zagonê hûn ê çawa çêbikin? Ha. Meş. Ez meşiyam. Mirov dikare bibêje ez meşîm. Yan Tu ez meşî, meşîm. Ew meşî. Em Ez meşîn, meşîm. hûn Tu meşîn, meşî, ew ew meşîn. meşî. Lê belê di lêkerên ku bi în xelas dibin, her car weke ku cotikê wan hebin, mesela em dibêjin meşîn, lê gava ku em li kokayê binerin weke ku meşiyan be jî tê qebûlkirin. Ji ber wê ne ya dawîn tê avêtin, em dibêjin ez meşiyam, tu meşiyayî, ew meşiya, em meşiyan, hûn meşiyan, ew meşiyan. Ez heliyam. Tu heliyayî. Ew heliya. Em heliyan. Hûn heliyan. Ew heliyan. Bravo ji min re. Îcar ez dikarim bi dema bihurî yanî bi pasê ji we bipirsim. We fam kir? Wî. Erê me fam kir. Kir. Bijî. Hûn li kerê siwer dibûn. Lê. Belê, belê. Lê. Lê çi bûn tiştek tune. Erê erê. Lê em zarok bûna. Walla xweş bû. Zarokatî pir xweş bû. Bawer bike. Yekî qizek cinare me hebû zanî. Navê çi bû? Evîn. Niha zewicî. Zewicî. Lê du zarokê xwe hene. Yek mirovek girtiye pir dewlemend e. Ez feqir bim ji ber wê min nagir. Erê. Lê nayê min ji Krîstina heye. Bawer, min dixwest wî ji te re bibêjim. Lê. Ha, niha te Krîstîna heye. Krîstina Evîn jî hem mezintir e hem pir biaqil e hem jî pir rindik e ha. Xweşik e wek Evîn jî rindik bû Gegera me hevdu didît. Birayê wî li min dixist, li min dixist. Çend caran serê min şikitand. Erê walla bawer. Demek tê bîra min giriya min tê. Na na negirîn hatim. Lê zarokî disa jî baş bû. Rast e rast e. Lê belê belê. Disa jî baş e. Jiyan niha jî pir baş e. Erê walla. Ji ber ku Krîstîna heye. Krîstîna heye. Ay roniya çavê min e Krîstîna erê welle. Çavê min î çavê min î. Bijî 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 bawer. Walla bawer zaroktî pir xweş bû rast e. Niha jî baş e can. Jiyan niha jî baş e. Belê belê. Bi kurdî daha baş e. Rast e. Lê. Çi bikin jiyan wisa ye. Hevek din berdewam ke em ê romanekî binivîsînin. Metirse yanî. İbrahîmî qet nabê bibirîne, tiştek wa çêke. Bikişîne, bikişîne. Kuro, kurt ke. Lav çi te? Daniel Remzeti. Kupê. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.